هەلوەستاوە وەکە دەم پارتیە دەربارەی ناڤەڕۆکا vê projeya yasayê çi ye berî ku îro hûn derbasî nava civîna perlemanê bibin? Yani neha yani saat yazdan da ev yasa wê were parlamentoyê gava ku were parlamentoyê ser navê partiya me hevserokê me wê bîsteqe axaftinek bike. Piştî wî jî yê partiyên dinê axaftin bikin. Bi rastî yani daxwaza me ew e ku îro ev yasa li parlamentoyê bi hejmarek mezin bê erîkirin. باشه و تێبینی هەنە لەسەر ناڤەڕۆکا vê projeya yasayê ئەگەر هەبن لەسەر چ خاڵان و تێبینی هەنە؟ Yani neha yani navaroka ve yasay birasti ve gelek de yani reakşte işte nikaş kirin enviye vejin ev yasaya yani davikirine şerre ev yasa navaroka bir kurtasi bejim eve yani ev yasa nej boy çare serkirina pırskireke kurt yasaya kusa berfarahe ev yasa ji boy çare serkirina pırskireke kurt despeke yani ne her tişte le embejin ne tişte kişi tişte kusan nine le navaraka xuda birasti ye ku endame peki revebire PKK ye haskiriye PKK ki hevin hammi yani karın gor ve yasayı yani hatta naha derxist bun je handre hukuki ne hammi ku seri lexin hammi karın vegerin verin valat nav siyasete demokratik ta cihê xwe bigirin. Yani ji zindanê nêzîkî 3009 kes wê derbikeve ji dervayê welat yê ku koç bûne yê ku nav siyaseta Kurda danbûne lê ji bo zext û zorê dewletê yani koç bûne ew belkî dê hezara yê gerîlayê serê çiyan yani hemî wê tevlî jiyana demokratik bibin. Yani lê kingê bikeve meriyetê hêj birastî هین ne diyare kengît keve warê cîbcîkirinê de? Na hê ne diyare birastî yani di nav di beşa da em karin vîya şîrove bikin. Ya niha ev yasa îro kul parlamentoyê bê qebûl kirin wê îtimalek mezin sibê wê bikeve meriyetê ji bo ku avakirina di lijne. Ji bo avakirina di lijne girîng e. Ew lijne bê avakirin sibê di sibe yani di pêşerojê da herî girîng ew e ew lijne bên avakirin bi rastî ji bo ku em mekanîzmek bê avakirin di nav vê mekanîzmayê de ser navê Kurdan jî û navê dewleta de jî dewletê jî lê wê lijneyek bê avakirin ev lijne wê yani bi awakî ji bo çekberdayînê ji bo ku ev prose tamam bibe bigê encamekî ew ê xewatek bikin piştî vê xewatê wê raporek bê hazir kirin ew rapor jî di rojnameya fermiyetê da bê qebûl kirin di wê demê da wê bikeve meriyet û hevalê me bikarivin vegerin welat. باشه هێویە ئەوە هەیە ku ev proje yasa dema ku bibe yasa rêveke ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê? Ya em viya bêjin yani niha 100 sale ev yani işte komar hatiye avakirin li Tirkiye. Yani 100 sale wek zimanê Kurda, nasnama Kurda, hebûne Kurda qebûl nedkirin heta niha bi rastî. Lê hindî eviye ne mijara nîqaş heye. Yani em bêjin nav salkî da du sal da ev zihniyet biguhere, ev yasa biguherin wek mafê kolektif ê Kurdan bê qebûl kirin eviye ne tiştek rast e. Lê em viye divêjin heta niha yani çareserkirina pirsgirêka Kurd di nav zemîna şer û pevçûnê da bû em divêjin em çareserkirinê ji nav şer û pevçûnê derbixin em derbasî zemîna siyaset û hukukê bibin em diyalog û müzakereyê esas bigirin bi vî awayî em bimeşin em deriyek vebikin ji bo vî ev yasa destpêk e yani ev yasa bi rastî ji bo çareserkirinê bingehek e lê ne her tişte
Evya biraste ve tekoşina Kurda Diyarbakır. Gelo eme çıkas jboy mafek Kurda tekoşin bidin ev ve evke Diyarbakır. Yani tekoşina meje her demi zedetir kurtur ve biraste eme bigehin hinki mafan. Leko em bejin ev yasa derke tertiş klas bu tiştek kusanine. Şer bidavi bu le tekoşin berdava ama. Ne باش davi biye ne davi biye yani skarım bejim. كاك سرهات شرطك هيا مرجك هيا نافافي بروجي ياسايدا او جي را دسكرنا هموچك و تقمنيانا جبوني جيب جي كرنا ياساي هون وكي دم بارتيه چاوال في مرجي دنرن چاوال نرخينن Ya em rast divinin yani tiştek eriniye yani birasti diyasayda ev çeku tekameni ve yani bıçağay betinekirin yani teslimi keb ve ev ya ne diyare ve ev mekanizma be avakirin ev ne mekanizma birasti ev Diyarbakır le yani bir yere çek berdayne tekameniye emmana erini divinin nav siyaseta Türkiye'de birasti yani 5 sal şerru pevçum devam kir. Ev ne yani em bir şer indi salsala diyemin em dvejin bir şer bir çek bir pevçunu bir çekan indi perskirika kurt nay çare kirin em diyalogu müzakere esas bigirin o nef siyasete demokratik ta cihe ku bigirin hemmu hevalenme cihe باش ku bigirin hatta naha siyasete kurdan jî kriminalize kirin kabul jî net kirin ve nav neynu kada bejim terörize dikirin na siyasete kurda ve yani nav siyasete kada siyasete demokratik ta kuraya kıstım bike o ya tek hoşuna azadiye gelek kurt bike ev bingehci be hazır kirin tiştek baş hem erini divinin yani. دما شش مهان جبو سرلیدانه بو چاره سرکرنا و پرسا هستیار و گران بنرینا و بس و کی ده چاودێری بکە یعنی چاودێریا جیبجی کرنا و یاسایê بکە Naha destpêkê de jî min got piştî ku ev yasa bikeve meriyetê wê dil jine bê avakirin lijnek ji nav parlamentoyê bê avakirin komisyonek bê avakirin komisyonek jî alîgirê serokomar ya di nav vê komisyonê da wek wezareta dadê heye wezareta navxwe heye wezareta wek parastinê heye sekreteriya heye gelek kes hene ev her du lijne ew ê vê pêvajoyê wek bişopînin bikin denetimi gelo dikijan astedaya çi pirskirêkeye çi nîne ew ê denetim bike bi rastî çavdêr jî ve ev mekanizma min yani ya parlamentoy ya dinê jî dibin mahiyeta alîgirê serokomar ev her du lijne wê bişopînin ya diyemin jî bi rastî yani şeş me em jî dibêjin yani kine بله me pir jî ji bo vê jê kir me got yani ne şeş me têrî nake bira salek zêdetir bibe lê gotin gava ku pêwîst ve ev her du komisyon باش pêşniyaz bikin em ê bikarivin dirêj bikin vê demê. دەست خۆش یعنی ئەگەر درێژکردنەوەی هەیە گەلێکی سپاس بۆتە برێز سەرهات ئەرەن پەرلەمانتاری ئامادەیە دەم پارتیێ ژە ئەنقەرای هون لەگەلمە بوون دەست خۆش Dest baş dem baş.